Bi bangewaziya Tevgera Ciwanên Kurd li Sûriya, şaxê devera Aliyan û bi amadebûna hejmarek ji welatî û Encûmenê Niştîmanî Kurd li Sûriya û Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriya û nûnerên partiyên siyasî, çilrojiya hevrêzkarê giştî di wê tevgerê Faris Mihemed li gundê Eleqosê hate lidarxistin. Di vê çilrojiyê hejmarek ji gotin û helbest û brûskên behîdariyê hatin pêşkêşkirin. تدينه وخلقه الحسن وتنديده الشديد للإرهابيين الذين يمارسون أفظع الجرائم باسم الدين. Ev behîdarî dest pê dike bi gotina Encûmenê Niştîmanê Kurd, hat xwendin ji layanê berêz Mihemed Şerîf Birhêk tê de tekîd kir li ser arkê ciwanên Rojava di levhatin û berevaniyê de. Bi rastî ew kesên ku di jiyana xwe de xizmet û xebata miletê xwe ajotine û şopandine, heta gelek ji wan dibin bakrewan ji ber vî awayî em dibêjin namirin. Wî gelek nerîn didan ber xwe, mixabin negiha ku geleka ji wan bigihîne serî. Yek ji wana Yekîtiya Ciwanan li Rojavayê Kurdistanê tevî bi meşrûekî ku bi xurtî dîsa ciwanên Kurd bi tevayî vegerin rola xwe wek destpêka 2011 ku dest pê kir. Her wiha nivîskar Bextreş Koçer gotina Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriya pêşkêş kir û têkez kir di gotina xwe de ku nûbûn û pêşketina ala welatan li ser milê ciwanan e ji ber ku samanek netewî ne. Em dibînin nûbûn û pêşketin û bilindkirina ala welatan li ser milên ciwanan e û em dibînin ciwan samaneke netewî ne kêr nayê tu alî bi tena xwe dest bide vê samanê. Em gelkî gelkî dilêş in û em îro civat bûne û em gelek Me xwest em bîranînekê li dar xin ji bo nemir û em gelek spas ji bo hazira dikin hemû Encûmena Kurdî û partiyên Kurdî û Yekîtiya Nivîskarê Kurd û kesê bi serxwe. Wek Tevgera Ciwanên Kurd îro em ade bîne li vê li vê derê de em çilrojiya bi nemir Faris pêk bînin û em bînin bîra xwe. Em wek Tevgera Ciwanên Kurd em ê li ser doza Faris bimeşin û em ê ser wa sozên wî ji milet re dayî em ê bimeşin. Em bi navê malbata şehîd Farisê Nemir em spasiya çi kesê ku hatî ji roja ku emrê Xwedê kirî û heta niha jî em spasiya wa dikin gelekî hatina wana ji ji ezayê de û îro ji bi çilbûna wî na. Û xaseten tevgera tevgera ciwanê Kurd ê ku ê ku fi'len weke bira bûn jê re û bi hereka Kurdî jî bi mecelsê mehellî em gelekî em bêjin spas û em xêr û selamet hatin û serçava hatin û em soz jî em jî dina weke malbata Faris em jî em ser em ser şopa wî ne em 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 bimeşin. Di domahiya vê behîdariyê cemawer serdana Mezar Faris Mihemed dikir li goristana gund û hevalên wê tevgerê soz dan ku berdewam bin li ser rêbaza hevalê xwe Berzan Hisên Televîzyona Ark, gundê Eleqos.